Li 31 Adarê hilbijartinek şaredariyê heye. Hûn dixwazin çi bibêjin? Wele ez dixwazim em hatin xapandin. Gotin pere pere dan kerê me kirin bela serê me. Xweyinga me em çi bikin îro veya ji destê me tên. Pere neda kerê me nedibû bela serê me. Em û ya dixwazin hevalno em dixwazin 31 vê mehê de em bi ser kevin. İnşallah Teala ya Rabbil Alemin. Tu sanduqê me ne tu jebikî ya Rabbim. Tu dilê dijmina ê xayîn bi meşa nekî ya Rabbim. Îdî bes bes îdî bes heya vira gere vê mehê de biqede em bi ser kevin. Serkeftin û serkeftin û serkeftin. Û dem û dem û tim û tim heya mirinê tim û tim jî dem. Serkeftin serkeftin û serkeftin. Banga we ji gel re ji vê derê çi ye? Hûn dixwazin ji gel re çi bibêjin? Em dixwazin gelê me gil hemî li cem me bin, hemî li gelê Kurdistanê li demê bin, derkê ve nerin hevalo em li sandoqê xwe na sahîb derkevin û em dixwazin em serkeftinê heyanî roja mirinê jî em li ber sandoqê xwe bin û em ser sandoqa xwe werin kuştinê. Em û ya dixwazin ji gelê xwe silav û rêz, silav û rêz ji gelê me re silav û rêz. Li pêşiya me hilbijartinek heye, hûn dixwazin çi bibêjin? Em dixwazin di vê hilbijartinê de gelê me li Meclîsa Tirkiyê binere ça gi zimanekî qedîm û di dinyê de zimanekî hewlî dewlemend ê 80 yê û gi di dewleta di Meclîsa Tirkiyê de jî gi hevalê me parlamenterê me na bi Kurdî diaxifin ew jî mîkrofonê qapat dikin û di tutanaxa de jî derbas dikin dibê bilinmeyen dîl. Eger bilinmeyen dîl viya ê gi bihîstî û ê gi viya dibîne raya xwe gerek bide bersifa mezin di 31 vê mehê de hilbijartinê de em ê bidin wan ka bilinmeyen dîl ê wan ê me ew ê wê çaxê reş û gewre wê belî bibe em dixwazin ê zemanê kê qedexe bûyê li zimanê xwe xwe derkeve li rûmeta xwe xwe derkeve yek li rûmeta xwe derkeve jî ew ê bi ser keve ez spas dikim. Banga we ji gel re ji bo hilbijartinê roja hilbijartinê xwedî derketina ser sandoqa çi ye? Banga me ji miletê me re em dibê geweraya xwe avît sandoqa xwe ter nekin. Li cem hevalê xwe ra bimînin, cesaretê bidin wan, li ba wan bimînin, heya ew hevalana gotin me islaq imza û dibên islaq imza, heya me teslîm kir, me bir seçim qurlî, hevala gotin hûn dikanin herin, bira wa hevalê giraya xwe görew ji negirtin, bira her kes xwe wezifedar bibîne, xwe karker bibîne, xwe xebatkar bibîne, jûra neqetin, heya hilbijartin bi ser dikeve. Heya ge me hatî car li seçim brosê me li vê derê jî pîroz kir, ew ê çaxê hevalê jî em ê te pîroz kir û em ê bi ser kevin, em dixwazin heval wê riyê kesek ner mala xwe, nebê min raya xwe avît min wezîfa kir. Tu wezîfa kesek kiribi tune yî. Wezîfa en mezin me raya xwe avît şûnda em li ba hevalê xwe bisekirin. Bira heval em rica dikin, bira her kes li ba sandoqa bisekirin, li hevalê duna ê ser wezîfên ser sandiqan in, cesaretê bidin wan, moralê bidin wan, motivasyonê bidin wan. Em tişkî naxwazim em ê çi bibêjim ez vê ez deqakê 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 xwe ji te razî bê. Bine bine ez ez wê ez wî düşüncê da me ev însanê bi vî zimanê kurmancî dipeyivê û raya xwe dide AK Partiyê dide ev wesayre. Dide vanê dina. Ez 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 düşünca me ew in gelo çawa fedî nakin. Bi Kurdî dipeyivin û raya xwe jî didin MHP û CHP û AK Partî û nizam çi ez ez ber wan ez fedî dikim wekî te tişkî min tune. Banga we ji gel re çi ye ji bo hilbijartinan? Tiştekî nizam bibêjim. Nizam bibêjim. Sandoqê xwe xwedî derkevayê Nizam bibêjim. Biner sandoqa min dewamî salî dewamî ya yek ya du ê degişikin wekî din giştik tek tek yürümek. Xwediya çi bibêjim ez dixwazim yani vê saetê zaten dem partiyê girtî em li wêran şehrê tek partî dikev seçimê gelê me miletê me li sanduqê xwedî derkeve wayê qarşiya randê wê ew ê deh ro berê hevalê jin dixapan heyrekê 100 milyon rabû jêya kir mesref yani kir zirarê ji bo dosya ew û însan birçî kir quyrixa ew wî jî derew derket ji bo sadece ez dixwazim millet tûnê Kurdistanê li sanduqê xwedî derkev xwedê ne qayim û ne tiştek jî nika pêşiya vî mileta bigire ji niha em qutlema dikin zaten me seçim girtî ji ber wî. Hûn dixwazin çi bêjin li ser hilbijartinan? Bê Kurdistan, bijî Serok Apo, wekî di tişkî nabêjim. Banga we, peyamê we ji bo gel çi ye? Tune yî, peyamê me ji kurmanc bira xwe nefiroşin, rayê xwe nefiroşin, bira li rayê xwe xwedî derkevin, bira namûsî bi, dirust bi, li qarşiya min li dijmin bisekinin. Wekî de jî Dijminayî bê minetî. Xwedî derketina ser sandoxa gel ji bo viya çi bike roja hilbijartinê? Gere bi ruhê berxwedanê, bi ruhê mirinê li ser sandoqa ber sandoqa bisekine. Veya me kir berê sê şev û sê rûya me me li ber me li ber sêçim qurûyê me nobet girtî. Car di va weyna. Û bijî Serok Apo. Hûn dixwazin çi bibêjin? Eynin, eynin, eynin. Berê va weynana me pir dîn. Me pir dîn. Anha heval go sê roj sê şev amarî me me pir dî va îşa. Her kesê li ser sandiqê xwe ew bike ê em berê diziyê wan zanin, derewê wan zanin, hîlê wan zanin, firû fondaqê wan çi hebin bijî zanin. Yalnız Miletê kurmanc bira li ser sanduqa, li ser sanduqa, li ser sanduqa. Ev zêde tiştek tune û bijî Serok Apo û bijî Serok Apo. Xwazin namûsa me hebe em ê 31 Edarê bigirin. Xîret, namûs, şerefa me hebe em ê jî bidin wan û serketin ji we re. Em ê bêjin em ê 31 Adarê em ê rê wan bidin. Em ê AK Partiyê ji vir derxin înşallah. Ava wan çû. Îdamê bi ser ketin. Siyekê Adar em ê rê bidin em Kurd in. Em Kurd hatin û dinya em ê Kurd bimirin. Wêran şareyê Kurda ye. Em Kurd hatin em ê Kurd herin. Wêran şara Kurda ye. Sandoqa em ê oyê xwe sahîb derkevin. Em li ser sandoqan zaten. İnşallah sandoqê wan oyê hevalê me ne ge emanetî me yê namûsa me yê. Em ê cilê sahîb derketin. Wek hûn jî zanin demek hindik ma ji bo hilbijartina. Hûn dixwazin ser hilbijartina çi bivêjin? Em dixwazin Kurd bi ser kevin, em dixwazin em bi ser kevin. Ê bajarê me talan kirî em dixwazin di bin de bimînin. Sewa gelê xwe, sewa welatê xwe, sewa zimanê xwe em dixwazin dem bigire. Peyamek we ji vira ji gelê Rihayê re ji gelê Kurd re çi ye? Peyama me bira li zimanê xwe xwedî derkevin. Bira li gelê xwe xwedî derkevin. Bira li îdara xwe xwedî derkevin. Banga we ji bona çûyîna ser sondoqa ya ji bo gel çi ye? Banga me ji heft salî heta heftê salî herin ser sanduqa û dengê xwe bidin demê. Em çi difikirin? Em dibêjin ki em ê ampûlê vemirînin. Em ê demê bi ser xînin û em ê vî welatê xwe, vî bajarê xwe azad bikin. Em ê bi ser kevin. Em ê vana ji nav xwe gemara xwe temîz bikin. Karê me va ya yê. Em dibên em Kurd in. Ji bo vê derê hetanî cihê Apo lê. Em ê ji bo wî xebata xwe bi can, bi cîger em ê bikin. Û em dikin rûya Xwedê em dianê bi vî bo vî zimanê xwe em dewam dikin. Gelek hevalê me nayê jî ew jî dervegeriyan li ser me û em bi serkeftin ameyî û ameyî û bila kes nebê. Urfayê em ê ji wî bistînin. Temîz. Ew barana du ew bir. Bira nebêje. Bira nebêje. Em Kurd in. Her bijî. Banga we ji vira ji gel re çi ye ji bo herin ser sandoqa? Em divê kî her kes sandoq awa oya xwe sahîb derkeve, her kes micadela xwe bike, oyî namûsê, oya xwe bermedin. Em ji bo viya em ê canê xwe awa bidin ber vanê wa pîs siper bikin û em ê herin ser sandoqa xwe, em ê herin heta wê derî û heta em serketin ame yê. Başka mikûl li wêran şehrê tune yê. Gotî min seroriya sendî em jî giş feto bisînin. Ew feto yê. Pere zatin wêran şehr giş xwar, pere giş bir. Bê erd kirî, gund kirî. A me ev e. Her tu hebe. Merhaba, hûn dixwazin çi bibêjin? IŞİD bi çi xwedî kirin ma? Ê nizanim ha. Walla Allah me pere dibê çûnim Amerîka IŞİD hewqasana xwedî kirin ma. Demek hindik ma ji bo hilbijartina, hûn li ser hilbijartina çi difikirin? Ê walla em dibê dem hatî dema me yê û em ê bi ser kevin înşallah û gelê me bîna hevalê delal jî got dibêje ku em roja hilbijartinê em li xwe û sendoqê xwe xwedî derkevin. Yani em lazim xwedî li xwe derkevin. Em xwedî li xwe dernekevin. Xelk mere xwedî xelk meriya xwedî dernakeve. Ji bo xwedî derketina sandoqa gel çi bike? Gel gerek wer li nav ew pişt sandoqê xwe bil ber paş wan bisekinin bela nebin. Raya xwe bidin bela nebin. Bisekinin wê derê. Hetanî êvar bû sandoqê me bi selametî çû giha cihê xwe em ê wê çayê werin mala xwe. Em ê herin partiya xwe bende. Ew ê bisekinin. Dem dema me yê serkeftin serkeftin û her bijî gelê Kurd. Merhaba, hûn dixwazin çi bibêjin li ser hilbijartinan? Em çi bibê wele hîn em artê xîda bes e. Yani nabe. Ê bisezarno. Yani gerçekten bes îda yani wele hîn em nika mehelkê de bimeşin. Yani bes îda. Artık yani hema çi pê were em ê xwe bikin. Gerek bike em ê xwe întihar jî bikin. Ha sewa partiya xwe. Em ê bi ser kevin înşallah û dem partiyê em ê bi ser kevin me qezenc bikin û em ê vê vê qilêrê ji nav xwe derxin û artık AK Partî bûye qilêr ketî rûyê me. Em ê rûyê xwe derxin ya. Ji bo ji bo hilbijartina ji bo xwedî derketina ser sandoqa gerek gel çi bike roja 31 ya Gerek wê rûya xwe kuştin bide giş. Her kes sanduqê xwe sabî derkevin. Her kes oya merî namûsa merî gerek me lê sabî derkeve. Wek hûn jî zanin hilbijartinek li pêşiya me ye di demek nêz de. Hûn dixwazin ser hilbijartinê çi bibêjin? Ê ser hilbijartinê îro însanê me îro em pênc sala li benda vê Oya xwe nin. Îro însanekî bi xîret û namûsa wî hebe, şerefa wî hebe însanê bibêje ez Kurd im. Gerek oya xwe bi dem partî, dem hatiyî, dem gerek vê partiyanê gişa wê sîl jî bike înşala bi qeweta Xwedê û pêxember û halqê me yê Wêranşar jî îsal ez bê qey bi bi awayekî yanî giran ew ê bi ser keve yanî bi dem partiyê rê. Û înşallah em ê qezemîş bikin. Ba Xwedê. Peyama we ji vira ji bo hilbijartinê ji bo xwedîderketina ser sandoqa ser raya çi ye? Ê ez bi xwe li ser sandiqa me û her kesê ê vevalê me ye li ser sandiqa jî zaten gotin ew ê bidin wan kaxetê wan û giştê lêkirînê ew ê guhê xwe hetanî oya xwe hetanî îmzê xwe Ew murekab a şîn du heb çeşît îmze hene hetanî weya tutenaxa xwe çî neke owê fotokopiya wê jî gere bikşînê bavêjin ji vira rê ji yanî ji ji bira me rê ondan sonra ew ê bi raya xwe re her ciyê ê hikûmet qonaxî û wê vegere wê dîlekçeya xwe jî bide berpirsyanê xwe. Ez ji bo gelê ji bo 31 Adarê temama miletê me ez hêvîdar im înşallah ew ê îrada xwe bi cî bînin, ew ê bi ser kevin û înşallah em ê ji bin zulmê jî derkevin. Ya em dixwaze hîlê viya naqede ji millet re dibê em qonita daxilmîş dikin gid dere û dibê em dibê em bigrê dibê dibê oyê me dibê dibê ondan sonra dibê em ê dawiyê ji we re qonita çê gid dere û bila millet jê înanmîş neke. Welle hîn derew û bille hîn derew. Bila gelê Kurd rabe giş bidin û dem dema me yî. Banga we ji vira ji bo hilbijartinê ji bo gel ku biçê ser sandoqa çi ye? Yaw gel bira her kes tutenaxa xwe ew her kes sahîb derkev û ew dernekev û temam. Hundir da diziyê neke zate derve nika diziyê bike. Em çi bibêjin înşellah em ê tekrar belediya xwe em ê geri bigirin ji destê wan. Em bigir sûda İnşallah her düzelmiş ben. Wana jî perê wan pir millet qandırmış ki tişta dağıtmış dikin. İnşallah em nayvin va oyna. Em ê qazanmış kin ser elda ser elda min ji wan bibe inşallah. Peyamê wê yî dawiyê ji bo hilbijartinê çi ye? Em çawa bikin, çawa bibe? Anka li her derê em şore dikin. Em serê xwe bilind ra kiriye. Dem dema me inşallah. Em ê qazanç kin. Em ê çawa serê adedarê em ê serê me çirkin em ê awa xwe em ê gerî ji wan bû inşallah. Wek hûn jî zanin demek hindik ma ji bo hilbijartina. Hûn ji bo hilbijartina çi difikirin? Ez dibêjim sal 2024ê ji meha Adarê ji demsala buharê li heçar hêla tevna azadiyê li darê rûniştin ji bona me şerm û fedî eyb û ar e. Ez viya dibêjim. Peyamek wê ji bona hilbijartinê ji gel re çi ye ji bo ser sandoqa? Ez dixwazim gelê me wê rojê herin ser sandoqê û dengê xwe bidin xwe, bidin partiya demê û em bi vî hawî bi ser kevin. Ê me li çola, li welata hemû kes werin û em bi hev re dest bidin hev, em tev bibin yek, em nerin yek bi yek. Daxwaza min ji bo gelê Kurdistanê, Amed û Wanê, heya Ixdirê, heya Erziromê, heya Qazmanê. Em tev dengê xwe bide xwe û em ji bin zulma va zalimana derbas bin. Em qayûma bişînin Anqerê bira rûnin li şûna berê. Em divê em ê înşallah bigirin. Gerçî berê saxlem bû vê carê em ê hîn saxlem bikin. Dem dema me ye. Dema azadiyê ye. Serkeftin ji bo Wêranşarê gişî re. Peyama ku ye ji vira ji bo hilbijartina ji gelê Rihayê re ji gelê Kurd re çi ye? Erê, erê nebêjin mersele em ê li vira em ê bidin xwe li wira em ê bidin partiyak di ew fikra neke wê dirê em ê bidin Celalettîn Erkmen. Biraviya gelê me gizanibe û serketin ji gişa re. Hûn dixwazin çi? Em ê bigirin înşallah. Dawara qizmîş kira va îsal îsal 5 sal destê ziniyata AK Partiyê de zaten hela her mehellê me na kuçê wêran şehrê ava îsal hawê 5 sal berê dunmiş wî tu zane. Şirnax mirna qom pîle çamûrê bi îmkanê xwe însan mersele divê qom û mêtî ro dikin îmkanê xwe milet çê dikin. Zaten tiştên wêran şehrê zêde nekirî sadece giş xwariyê. Tu her gundê wan tu her çîkê wan giş kirî çîmento giş kirî taşa parqe tiştê ji halqê xwe re nekiriyê. Em dixwazin va însanê berê berê zaten ê AK Partiyê giş bira vegere ser HDP'ê. Zaten ê HDP kir bajar Hevalê Emrila Jîn bû. HDP bû. HDP çû şûnda bajar xera kirin. Peyamek we ji vira ji gelê Rihayê re ji bo hilbijartinê ji bo çûyîna ser sandoqa çi ye? Ez silav û rêzê xwe ji dev ji hevalê xwe Urf Urfayê Ruhayê re dişînim. Bira dev ji îdî ji law hala deyn deynê. Bira îdî dev ji torbê komirê û torbê miqarna berdin. Bira li oyê xwe sahîb derkevin. Erê. Û bira her kes li oyê xwe oya mere namûsa mere yê. Înşallah bi qeweta Xwedê em ê hem Urfayê bistînin hem Wêranşehrê bistînin. Zaten garantî Wêranşehr %100 e. Îja nuha pîrekê me bi du milyara mersela du milyara dixapîne. Dibê vira dibê çi? Dibê ez sêçimê qezemîş kim ez ê bidiwe. Ez îro min çil û ra tûrik avît min sewal kir min got hevalê hêja min got va ji bo çi ye? Got wele divê ez sêçimê qezenc bikim ez ê du milyara bid gelê me. Ê min got zaten sêçim wenda kirî sêçimê qezenmîj nake kî. Înşallah em ê bi serkeftin ji bo me yî. Tu îro dibînî îro ne Newroz e ne tişteke sadece biraya Dem Partî gel dî gelekî bi germanî îşala wê tim bî awî dewam bike her bijî bi hemûya. Peyama we ji gelê Rihayê re ji gelê Kurdistanê re çi ye? Her kesê re peyam em em dixwazin dem dema me hemiya ye bira gil seba me rabin gil bi me ê bi me me re ranebin ew ê pêrîşan û poşman bibin. Ha. Yani qerta dide wan pê milet yani Siyasetê qilêrê ke xulamî dikin. Yani divê ki em kelê Kurd bi para bixapînin. Nexapandin. Yani da em ser ketin em êde coşa milet mêzek milet çawa. Mila xwe tank û topa diqelibîn divê yani em ê ruhê xwe bi ser din. Bi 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 rûn û bi miqar re nexapandin. Yani Urfa yani Artêş Tayyip ji Urfayê qela Urfayê ket. Jê sêlmîş bû. Yani em înşallah em ser ketinê. Serketin ji gelê Kurd re. Yanê em ê raya xwe bidin demokrasiyê, bidin wekheviyê, bidin biratiya gela. Em ê bidin Dem Partiyê. Em Dem Partîlî ne, em alîgirê aşîtî û azadiyê ne û berxwedanê ne û serhildanê ne. Ha. Banga we ji vira ji gelê Kurd re. Em divê bira gelê me xwe bi miqarna nefiroşin, xwe bi kuliyê miqarna, pêşkuliyê rûn xwe nefiroşin. Îrada me ne rûnê me û miqarna yê. Îrada me, şerefa me, namûsa me, axa me, welatê me û serkeftina me yê. Yanê bi sarayê gelê Kurd berxwedanê dike bira xwe nefiroşin, bira gelê wêran şerê xwe bi nêxapandin, bira bi bi miqarna, bi tiştê basît nêfirotin. Bira dengê xwe bide azadî, aşîtî, wekheviyê û biratiyê. Bira aşîtî wir welatê me. Em aşîtiyê dixwazin. Em naxwaz xwîn birjê, em naxwazî îsanê dî bê heciqandin ne gelê Kurd ne gelê Tirk. Em divê em bi hev re serkeftin bijî bijî biratiya gela bijî aşîtî bijî aşîtî. Wala em dixwazin em serketin heye. Serketinê dixwazin. Em serkevin. Bê me kes heye. Em dixwazin em malê xwe gêrî bigirin. Em dixwazin malê xwe bigêrin. Malê me talan çûye em ê malê xwe pê malê xwe dikeve. Em ê malê xwe bigirin. Peyama we ji vira ji gelê Rihayê re ji gelê Kurdistanê re çi ye ji bo hilbijartina? Em em dixwazin em kişî bigirin. Em dixwazin Rihayê jî bigire, ilçê wê temam bigire. Bütünê Tirkiye doğuyê güney doğuyê em dixwazin em kişa bigirin. Em kişa ya. Em dixwazin serketin dixwazin. İşte em bin zulmê de ne. Xayînê me pirin ji bela wan de. Xayînê me pirin. Xayîn pirin xayîn. Heya xayîn hebe em ê wa perîşan bi rezîl bibin. Xayîn. Xayînê me pirin ha. Ê meqarna jî pirin. Komir jî pirin. Ê timayê pirin. İşte em jî em ji bela wan de îskence dikişînî. Em ji bela wan de îskence dikişînî. Yemî wa bûşîn hele ka çawa Xwedê Teala çawa dike ma şadê serketin bê em jî bigî derecakê em jî bigî heqekê em jî bigî hiqûqekê em jî wiya dixwazin serketinê dixwazin. Bira giyek bin. Ê bênamûs pere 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 bênamûs. Wele bavo bênamûs gib yek e. Ha çil min derkeçê. Gib yek bin. Giz destê xwe destê wê de. Erê le gib yek bin serok apo bijî apo. Dem Partiyê we. Em Dem Partiyê dixwazin. Îşella sergirtin hevalê we we. Îşella para me we. Em hez dikin yanî partiya me îşella bigire. Îşella serildin ew ew ew. Peyamê we, bangê we ji bona gel çi ye li ser hilbijartina? Gel ji bona gel Wêranşer bira wenda neke. Wêranşer cihê kurmanca yî. Bira li xwe xwedî derkevin, bira wê xwe ne nefiroşin, bira îdare xwe xweş derkevin, bira wenda neke. Viya dixwazim. Ê we neka me çi bibêje em dixwazin bi ser kevin û ew jî di bin kevin û vê vê bayê ser me rak û hew em ê çer bikin. Em şewitîn ka em ê çer bikin. Peyamê we, banga we ji bo gel çi ye? Ji bo em dixwazin bi ser kevin hefsiyê me ji binê hefsa zîndana derkevin îsanê me giş miraq û meqsedê wan her serî Ji ve va tiştane em jî em jî bi ser kevin em dixwazin. Wele em çi dixwazin? Em dixwazin gelê me giş şiyar bibin û êdî bes e. Banga we ji vira ji gel re çi ye? Banga me bira giştik û dengê xwe bidin xwe. Dayê hûn dixwazin çi bibêjin? Wele em giş dixwazin serketinê dixwazin û giş bê ra xweş û em bihê meqseda xwe û hefs û zêndiyana gişî derbas bin ji bin destekê derkevin. Peyamê we, bangê we ji bona gel çi ye? Em giş xweşiyê dixwazin û aşîtiyê dixwazin. Em dixwazin em bigirin, dest pê bikin, bila miletê me rabin, va partiya me gerek azadî bibe, baş be, ji me gişa re xêrlî be. Peyamê we ji bona gelê Kurd çi ne? Em dixwazin em serkevin, azadî em dixwazin. Em tişkî nabêjin serketin. Û bîşala em ê bi ser kevin û Xwedê mezin e. Ser kevin em ê AK Partiyê wenda kin li wêran şerê navê wê rakin. Dibe? Peyamê we ji bona gel ji bona gelê Rihayê çi ye? Giş qerarlî ne û sonsuz em ê vê AK Partiyê ji vê wêran şerê ji Urfayê rakin. Îzn û qeweta Xwedê em ê wan wenda bikin, em ê wan bi kuêkte wenda bikin. Bi qeweta Xwedê. Peyamê me em îşala qezenc bikin û em ê Urfayê jî qezenc bikin, em ê Sêregê qezenc bikin, em ê îşala gura şerê me girtî îşala bi qeweta Xwedê em ê bigirin û bigirin û bigirin serkeftin ji me gişa re, me ji me hemiya re. Kurd yanê mecbûr gerek heqê xwe heqê xwe tanitmîş bikin. Heqê Kurda wenda kirine. Em kurmanc in, em kurd in, em wetendaş in, li me em li me mêze nake û bi a Xwedê em nakevin û serkeftin a me giş a. Em dixwazin dem Partî li her derê xweş bigire. Avayayî wekî din kam. Banga we ji gel re çi ye ji bo hilbijartinan? Em dibê belkî em fena fena însana bibin, em jî têkevin ewa Ewropa, em jî têkevin her derê yanî. Em dixwazin em rayê xwe bidin xwe bi tûnê kurmanca em rayê xwe bidin xwe. Em tema bibin yek, em ji bin vê zulmê, ji vê zalimiyê derkevin. Em dixwazin rayê her kesî ji her kesî re be, em rayê xwe bidin xwe. Em viya dixwazin. Banga we ji bo gel çi ye? Hûn dixwazin ji gel re çi bibêjin? Serkeftin ji gelê Kurd re. Her bijî serkeftin ji gelê Kurd re. Hûn dixwazin çi bibêjin? Walla ama berxwedan jiyan e û giş bira bidin demê û dem dema me yê. O qedar. Em ê bi ser kevin îşev. Banga we ji gel re çi ye? Her kes bira wer ser sindoqa û li oyê xwe sahîb derkevin û li rayê xwe sahîb derkevin heta seçim qurulî diqedînin. Li ser hilbijartinê em ê zaten giştok rayê xwe bide dem Partiyê û em ê vê qayyûma ji vira derbas bikin derxin. A duda jî gelê Kurd gere ra bi ser niga zanibe li îrada xwe sahîb derkeve, li xwediyê xwe li miletê xwe sahîb derkeve, li adayê xwe sahîb derkevin. Em ê giştokê bidin dem Partiyê û partî me tu vê coş û vê heyecana kelecana milet dibîne û em ê qayyûmê ji vira derxin û û vê qayyûma jî li vî welatî tiştek nekirî kê kir an ku namzetê li vira derxe em ê bidin dem Partiyê em li dem Partiyê ne. Gel li 31 Adarê ji bo parastina sandoqa, ji bo xwedî derketina sandoqa çi bike? Em giş li ser sandoqa gurevirîne bi ruhê xwe bi canê xwe em ê li îrada gelê xwe sahîb derkevin. Yanî îrada wî gela teslîmê me ye me karkerê ser sandoqan e. Em her kes li ser sandoqan e û em her du nem jî li ser û bi xwîna xwe bi canê xwe em lê sahîb derkevin em ê lê xwedî derkevin. Peyamê we yê dawî ji bo gelê Kurd, ji bo gelê Rihanê çi ne? Peyama me yê dawî ê bi xîret Wê zaten li 31 Adarê bersiva vî miletî bide. Li 31 Adarê hilbijartinek şaredariyê yê. Hûn dixwazin çi bêjin? Em tişkî em serketinê dixwazin kêm tişkî. Em miqarna naxwazin, em komirê naxwazin, em serketinê dixwazin. Li 31 Adarê hilbijartinek şaredariyê yê. Tu dixwazî çi bibêjî? Disa tişkî. Ez dixwazim em kurmanc in. Ez dixwazim heqê xwe dixwazin. Em erd û avê xwe dixwazin. Em êdî Erdogan êdî em em bikirin bi ax û arî em ê bibe em ser bikevin em îca em bibin bes êdî. Em zimanê xwe dixwazim, em serbestiyê dixwazim, em kurmancî dixwazim, em viya dixwazim. Hûn dixwazin çi bibêjin? Em em dixwazin serketinê, em dixwazin aşîdiyê, em dixwazin em bira serdestî bin, em ne bindestî bin, em viya dixwazin. Banga we ji gel re çi ye? Bira giş bibî yek. Bira em giş bi yek bin. Bira em giş mîna hev bin. Em em viya dixwazin. Em banga tim gelê xwe dikin wê 31 Adarê her kesê raya xwe bide dem Partiyê vira wêran şerê vira Kurdistanê Mezopotamyayê. Mizgîn li te, mizgîn li te ey Amed, rabe. Rabe xemla xwe li xwe ke. Gel bi carekê dildar e û rabe, rabe bi çavê xwe mêze ke. Ewan çavê reş kil bike, bisk û keziyan bihûne, rabe, rabe vê govend û dîlanê bi çavê xwe bibîne, rabe, rabe kincê kesk û sor û zer li ser bejna xwe berde, bi wî zarê xwe şîrîn bi kurdan re xeber de. Ev 5000 sal borîn te pir kişandiye kul û derd. Êdî cîhan bi te serbilind e navê şîrîn tu Amed. Belê, belê her kes dizanî tu pir rind û ciwan î. Gerdensêvê tu bûye bûka hemî cîhanê. Xwediyê gulên sor û zer, xwedî rûmet û xweşwarî, tu delaliya Kurdan î, pir xweşik û nazdar î. Warê şêr û lehengan, wan piling û mêrxasan, şêx û began, keç û xortan, wan nazan û gernasan. Amed, Amed li te pîroz be. Ev mexmera sor û zer, tu delaliya Kurdan î li cîhanê seranser. Ji îro pê ve, ji îro pê ve tu bijî, tu bijî bi rûmet û serfiraz. A bi vî gelê pêşveroj giştî zana û aşîtîxwaz. Bira Dîcle biherike, bira Dîcle biherike gur bi gur û dilgeş. Sorgul li dorê hişin bibin, nêrgiz û al û binefş. Feqiyê Teyran tu rabe, Feqiyê Teyran tu rabe çend helbestan bibêjî. Derd û kulê kevnare ji dilê xwe birijî. Ez jî wekî Şêxo evîndarê welat im. Ji ber derdê evînê bi tevger û lebat im. Spas.